تماشاوان هێژە بنێرن van rojên dawiyê hinek Kurd hene bi serê xwe diçin Şamê û li gel berpirsên hikûmeta Sûrî yên ne zêde bilind bin jî danûstandinên eşkere û veşartî dikin. Yani hin nizanim armanca wan çi ye û li pey çi digerin danûstandinên wan zêde ne de asta bilindan e lê danûstandinên şexsî ziyaneke mezin digihîne pirsa netewa Kurd li Sûrî. Yan wê bi yekdengî bi hev re biçin Şamê yan jî nabe her yek bi serê xwe rabe li basê siwar bi berê xwe bide Şamê li deriyan bide û xwe weke nûnerê Kurd bibîne. Kî nûnerê Kurd e? Vê ji we re bêjim. Nûnerê Kurd tevgera siyasî ya Kurdî li Sûriye ew nûnertiya pirsa Kurd dike. Tevî kêmasiyên wê jî divê hem Kurd vê yekê bizanibin hem jî hikûmeta Sûrî vê yekê bizanibe ku kesek bi şexsê xwe bi tena xwe nûnertiya Kurdan li Sûriyê nake. Tevgera niştimanî ya Kurdî ya siyasî ew nûnertiya Kurdan li Sûriyê dike.